Ji civakek hovane ber bi kirariyên hovane ve Rojîn Polat. Mêr ji ber sedemên olî û tenduristî tên sinetkirin û di vê pêkanîna sinetê de çermê ku penîsê dunoxumîne tê girtin. Girtina vî çermê ji bo paqij ya penîsê, kêmbûna enfeksiyonên ya mîzkeşê, kêmbûna xetereya kansera penîsê gelekî bifeyde ye û di heman demê de jî mirovan li hemberî nexweşiyên têgere yên ku bi têkiliyên cinsî derbas dibe diparêze. Ji ber ku ev pêvajoya sinetê pêvajoyeke bi êş e, gelemperî an di demên bebikatiyê de an jî zarokatiyê de têkirin. Belê sinet ji bo mêran hem di tenduristiyê de hem jî di mijara olî de wek tiştek bifeyde tê nirxandin. Lê gelo ev kirariya sinetê bes ku ji bo mêran pêk tê. Dibe ku di gelek deveran de bi awayeke hovane jin jî hatibin sinetkirin. Mêr ji bo ol û tenduristiyê tên sinetkirin. Lê gelo sedema sinetkirina jinan çi ye? Çi feydeyên wê li ser jinan hene? Di gelek civak û çandan de jin bi gelekî zordarî û tundiyên cuda re rûbirû dimînin. Kesên ku van zordariyan li ser jinan pêk dînin, şikil û navên van kirariyên xwe diguherînin, lê di armanc û ferasetên xwe de tu guhertinekî pêk nayînin. Ango ev zordarî dibe ku baweyeke zindî têxistina bin axêbe, dibe ku recimkirin an jî sinetkirin be, lê feraset her tim bin pêkirina jiyan û mafên jinan. Ev hemû pêkanîn jî qaşo bi armanca parastina namus û navên civakê tên kirin, lê tu rastiya vê yekê tune. Sinetkirina jinan. Tê gotin ku sinetkirina jinan ji demên neolîtîkî pê ve ji hêla Misiriyan ve ji bo jinên ku xizim û xulamên wanin du canî nemînin wek rêbazek dihat pêkanîn. Di sinetkirina jinan de armanc zêdekirina kêfa zayendî ya mêran, parastina bekaretê û baweriyên olî ne. Ev kirarî gelemperî li rojhilata navîn Asya û Efrîkayê tê bikar anîn. Ev pêvajoya sinetê bi çar şiklî derdikeve holê. Rêya yekemîn klîtorîdektomî ye. Di vê kirariyê de klîtorîs û çermên derdorê wê yan hinek yan jî hemû tên girtin. Rêya duyemîn eksizyon e. Di vê cûreyê de jî klîtorîs an hinek tê girtin an jî bi temamî tê girtin û labiyum minora tên jêkirin. Rêya sêyemîn înfibülasyon e. Di vê cûreyê de labiyum majus û labiyum minora tê jêkirin û şiklê wan tên guhertin. Di rêya çeremîn de jî klîtorîs an jî vajîna yan tê kunkirin yan jî tê rûhotin. Di van pêkanînan de gelekî jin an jî zarok ji ber ku pir xwîn winda dikin di wê demê de dimirin. Gelekî jin jî dema ku bebikek dînin dinê jiyana xwe ji dest didin. Jinên ku jiyana xwe didomînin jî bi pirsgirêkên zayendî, di demên menstrual de êşên mezin, enfeksiyonên mîzkeşê, pirsgirêkên derûnî û her wekî din re rûbirû dimînin. Pêkanîna sinetê. Kesên ku sineta jinan dikin gelemperî jinên pîrin. Ji van jinan re daya tê gotin û ev kirarî bi kêr, parçeyên caman an jî bi tiştên din ên tûş tên kirin. Li gor lêkolînên UNICEFê heya îro 125 milyon jin hatin sinetkirin û 30 milyon zarokên qîz jî dibin wê xetereyê de ne. Gelemperî van jinan di navbera sisê û 10 saliyên xwe de tên sinetkirin. Li ser vê mijara sinetkirina jinan di sala 2009 de bi navê Desert Flower filmekê hat kişandin. Di vê filmê de jiyana jinekê ji Somaliyê ku hatbû sinetkirin raxistibûn berçav. Ev jin warîstiriye bû ku di 3 saliya xwe ango biçûkdaya xwe de tê sinetkirin. Warîstiriye jinekê ji Somaliyê ye û model, nivîskar, lîstikvan û aktivîsteke mafên mirovan e. Di heman demê de di navbera salên 1997 2003 de wekî nûnera taybet a neteweyên yekbûyî li dijî sinetkirina jinan jî xebatan meşandiye. Sinetkirina jinan niha her çi qasî li gelek devaran hat beqedexekirin jî di gelek herêman de bi awayeke veşartî hê jî hebûna xwe diparêze û gelekî jin bi awayeke hovane ji bo ku bigîjin asta jineke paqij tên sinetkirin. Wekî di serî de hat ravekirin wan jinan piştî sinetê yan jiyana xwe ji dest didin, an jî ji ber êş û zordariya wê rewşê wek miroveke nîvco jiyana xwe didomînin. Lê civaka ku wateya paqijiyê di sinetkirina jinan de veşartiye û pakbûnê di wê kirariyê de dîtiye dê bi awayeke civakî çi qas karibe paqij bibe mijara nîqaşê ye.